Unite 29 Gur û quleng. Carekê dema gur dikeve li ser nêçîra xwe û wê dixwe, ji nişkê ve pê dihese ku hestiyekî zirav biçûk di gewriya wî de asê maye û ew jî nikare wî hestiyê daqurtîne û bixwe yan jî jê derxîne û bavêje. Dinêre ku êşekî pir xirab ketiye nava gewriya wî. Wî alî û vî alî dibaze, diçe û tê li pey çare û rêyekî filetînê digere ku şewata êşî hindik bike. Rastî kê û çi tê ji wan dixwaze ku bibin alîkarên wî û wî hestiyê zirav ji gewriya wî derxînin. Di ser de jî ez ê qenciyekî pir mezin lê bikim kî min ji vî hestiyî û ji vî êşê xilas bike, dibêje û soza xelatdayîneke nedîtî dide. Axir rastî qulengekî tê û ew jî teklîfa gurî qebûl dike û ji gurî dixwaze ku ew xwe li ser tenişta xwe dirêj bike û çi qas şêhat devê xwe jî veke. Gur bi gotina wê dike û ew jî nikilê xwe yê dirêj dixe gewriya gurî, hestiyî dileqîne, sis dike û bi hêdîka jê derdixîne. Piştre bi hewayekî dilşad ji gurî re dibêje: Dêka tu jî ji kerema xwe sozê xwe bîne cih û diyariya min çi be bide. Gur hinekî digirnije, heta ji kenînê dixirxîre, kelbên xwe nîşan dide, zirrîn jê diçe û wiha dibêje: Xem neke qulengê û ez dibêm tu jiya xwe jî qayîl be. Te serê xwe yê xistiye di nava dev û gewriya gurekî hov û har û bi silametî jî jê derxistiye. Êca ji vê hêjatir xelat heye ma? Êdî çi dixwazî malek ava?